Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser eqîdê ye. Eqîdê de jî em li ser baweriya bi axiretê disekinin, çi di alema axiretê de çi heye em vêga li ser wê disekinin. Di vê de jî em hatine ser mesela heşrê. Em li ser ku însan di huzûra Xwedê de dicivin. Ev mesela heşrê me di dersa xwe yê çûyî de jî anîbû ziman ema hinek tişt mabûn me xwest em yani li serê temam kin. Ser ewkê ku heywan jî heşir dibin di huzûra Xwedê Teala de dicivin. Sebebê heşra wa jî hikmetê wê nake me me mesela yek got em ê çend hebê dî jî sebebê heşra wan em ê bêjin sebebê ku Xwedê wa heşir dike çi ye. Yek ji sebebê heşra wan ev bû ku yek dersa çûyî de jî me got Xwedê Teala heqê wan ji hevdu distîne. Yanî heywanek neheqiyê li heywankî bike, wek Resûlullah dibêje, Letueddennel huquqe ila ehlîha yewmel qiyame û nê heqê her kes wê heqê her kesî lê vegerîne roja qiyametê, heta yuqadu lişşatil celha mineşşatil qerna. Heta peza ku bi quloç e, heqê wê wê Xwedê bistîne ji vê peza ku bê quloç e. Yanî peza ku bê quloç e wê Xwedê heqê wê bistîne ji vê peza ku bi quloç e. Ji ber ku yanî wexta ku poç lêxe. Yanî wexta bi quloçê xwe wê poç bike poç mese lêxe wê Xwedê Teala heqê wê poç lêxistina wê nake wê bistîne. Ev hedîs jî sehîh e, rîwayeta Muslum e. Bî de Îmam Ehmed jî ev hedîsanê di musneda xwe de rîwayet kiriye. Ji ber vê şek şubhe di vê hedîs de tune. Ev delîl e ku heywan jî têne ber hişrê sax dibin ji bo ku ew jî her heywan bigihîjine heqê xwe. Çunku edaleta Xwedê Teala li dinyayê temamî tecellî nake. Çunku dinya ji ber ku ciyê îmtîhanê ye, ji ber wê nake heq, hiqûq, edaleta Xwedê temamî bi li dinyayê tecellî nake. Ema li axiretê, li alema axiretê ji ber ku ciyê mukafat û cezayê alema axiretê, yanî li wir edaleta Xwedê temamî li tecellî dike. Yanî bi temamiyeta xwe edaleta Xwedê Teala li axiretê tecellî tecellî dike, yanî edaleta Xwedê bi temamî derdikeve holî xuya dike. Xwedê Teala edaleta xwe nîşanî her kesî dide. Yek ji sebebê ku Xwedê heywana dixuliqîne û li huzûra xwe yanî sax dike û li huzûra xwe dicivîne roja qiyametê, ji bo hinek wezîfê wan hene. Mesela heywana dîtine ku hinek insana hinek guneh, hinek zulm, hinek filan kirine. Ew heywan tên şahidiyê din bê filan kesê ha li hafa me ev gunehanê, ev heramiya hanêkê kir. Yek jê jî mesele heywanê ku ewk bû bin, mesele insana mesele tedî xwe tela heywan ji insana re musexer kirine. Îdî ew însan wexta zulmê li wa heywana bikin, zêdeyî hiqûweta wan, zêdeyî barê wan li wa bikin, yan muamela ku Xwedê îzin nedaye bi wan heywana re bikin, Xwedê Teala wan heywana dixuliqîne, heqê xwe ji wan însana distîne. Bûy şeklê hanêkê xwe ew heqê Xwedê Teala heqê heywana jî ji însana re nahêle, heqê xwe ji însana distîne. Yek jî jî sebebê ku Xwedê Teala heywana dixuliqîne, mesela însana ku zulm li wa kirine, ji bo ku ew heywan ka va însana cezayê wê zulmê di ezabê Xwedê di cehennemê de kişandin. Aha bi wî şeklê hanêkê ji bûne şahidê ku wayê heqê wan ji wan însana hate standin û cezayê xwe dîtin, bi wî şeklê hanê Xwedê ji bo vê meselê jî wan mesele dixuliqîne. Carna jî ew heywan bi xwe heqê xwe ji wan insana distînin. Ev heywanê ku mesela zekat, mesela zekata malê xwe mesela insana nedabin ê hey û hey û heywana falan. Ew heywan di ser serê wan re diçin û tên. Wan dine ezabê, wa din ezabêkî ku yanî ji wan îstîfade kirine û zekata ku Xwedê ferz kiriye ew zekat nedane, bûyî şeklê hanê yanî ew dikin. Yanî bû Xwedê Teala bi lingê wa heywana, bi quloçê wa heywana wa insana di ezab ezabê bûyî şeklî. Werhasilî hîkmetê vêna hîkmetê xulqandina heywana pir in. Piştî ku heywan gihane vê ewkahanê. Yanî ev tiştê hanê ku edaleta Xwedê Teala tam ji wan re xuya xuya kir û wezîfa wan di alema axiretê de qediya, wî çaxî Xwedê Teala wan dike ax, dimirin û dibine ax. Îdî wê rojê însanê zalim û kafir jî dibêjin ya leytenî kuntu turaba xwezî em jî bûbana ax weke van heywanê hanê em ji ezabê Xwedê xilas bûbana. Ama yanî însan ji ber ku mukellefên di vê alema hanêkê de ew însan ya ewk nabin. Tebî yanî nabine ax ya ezabê wan wê ezabê xwe yanî benî bikişînin. Eger Xwedê Teala çiqas kî ezab kî re çiqa nivîsandiye wê wî ezabê xwe bikişînin. Yek jî di alema heşrê de, alema qiyametê de, heşrê de insanê xerab, mucrim, insanê kafir, insanê gunehkar wilo li ser wecihekî qebîh têne xulqandin. Û li ser rûyê xwe, li ser dev û ro û mesele kor û lal û ker û bi wî şeklê hanê Xwedê Teala wan dixuliqîne dibe ber heşrê. Îdî dibê qala Allahu Teala Xwedê di Quranê de gotê we men yehdîllahu fehuvel muhtedî. Xwedê hîdayetê bike qismetê kî ew digîje hîdayetê. Ve men yudlil felen tecide lehum ewliyae min dûnî. Kesê Xwedê wî be dalaletê ew yekî ku karibe alîkariya wî bike û yekî karibe wî ji ezabê Xwedê xilas ke tine. Belê yanî hîdayet û dalalet yanî Xwedê Teala haşa wilo tesadufen ya haşa Xwedê Teala zulmê li însan kî bike hema wî bike kafir yekî li yekî bike wî bike musulman tedî ev ya nebû loye. Xwedê Teala pêxember şande ji însana re eqil daye însan û Xwedê Teala riya heq û neheq batil û heq Xwedê Teala ji hevdu veqetandiye ji însana re beyan kiriye û emrê însana kiriye ku li pey heqiyê herin li pey îslamê dînê Xwedê herin û xwe ji kufrê ji dalaletê ji riya mesela van qanûnê kafirî beşerî xwe ji wa muhafaza bikin. Îdî însan wexta ku meyla kîjanî bike Xwedê ew îrade daye însan. Yanî îrada qenciyê jî kare tercîh ke, îrada xirabiyê jî dayê de kare tercîh tercîh bike. Ha îdî ê ku xwe tela ê ku mesela qenciyê mesle meyla qenciyê bike û cewaba enbiya û pêxemberê Xwedê bide, Xwedê Teala hîdayetê tê de dixuliqîne. Xwedê Teala jî alîkariya wî dike, wê hîdayeta wî zêde dike, berê wî dide a qenc. Ê ku dalaletê û kufrê û ew kê ji xwe re tercîh bike, a Xwedê Teala wê bi destî vetîne, kufr û dalaletê ew kê tê de dixuliqîne, wê bi destê wî navetîne û cezayê xwe jî li dinyayê jî li axiretê jî wê bikişîne. Îdî yanî ev ya bi vî şeklî yanî hîdayeta Xwedê û dalaleta Xwedê Teala dîsa ewka tercîha însan e. Însan ji xwe re wê ewkê tercîh dike ama xulqandina hîdayetê jî û dalaletê jî di destê Xwedê Teala de ye. Ve nehşuruhum yewmel qiyameti ala wucuhim umyen ve bukmen ve summa. Yanî têne heşirkirin ev însanê hanê di huzûra Xwedê de. Ev însanê xerab ê ku dalalet tercîh kirine li ser wecihê xwe li ser rûyê xwe kor û lal û ker. Mewahum cehennem û ciyê wa însana cehennem e. Kullema xebet zîdnahum seîra. Çiqa agirê cehennemê piçikî kêm dibe ew yanî germiya wê û ew pêtiyê wê nake piçekî têne ber ku yanî kêm bibe bêne ber tefandinê Xwedê careke dîtirkê zêde dike. Wan germa wê zêde dike, careke dîtirkê wan pêtiyê wê zêde dike. Bû şeklê hanekê ew insan tê de ne ji xwe insanê kafir bi ebediyê tê tê de ye. Insanê gunehkar jî ka Xwedê çiqa ceza ji wan re nivîsandiye bi miqdarê wê mesele tê de dimînin piştre Xwedê Teala wan derdixe dişîne cenetê. Xwedê Teala di ayetkî de jî wiha got, Yewme yunfexu fis-sur ve nehşurul mucrimîne yewmeîzin zurqa. Roja Îsrafîl wexta Îsrafîl pif dike sûrê û alem însan ji qebra radibe. Em we wê rojê însana heşr dikin di huzûra xwe de însanê gunehkar em wan wilo ser wecihekî qebîh, wecihekî kirêt Em wan dixuliqînin. Yanî wilo çavê wa şî û reng û ewkê wa mesele yanî reş. Bi wecekî qebîh em wa dixuliqînin. ومن ذلك ما يصيب أهل الموقف من فزع عام يصدر فيه الناس أشتاتا. Yek jî tiştê di alema axiretê de heye di heşrê de heye, her însan li gorî emelê xwe tirsa wî zêde ye. Yanî halê însana li gorî emelê wa ye, halê însana ne wek hev in, eştat e, yanî ne wek hev in, yanî halê însana ji hevdû cuda ye. Qal Allahu Teala Xwedê Teala di Quranê de gotiye yewmeîzin yasdurun nasu eştata. Wê rojê însan ji qebrê xwe radibên halê wan muxtelifên cuda ye ji hevdu hevdu. Eşta liyuraw e'malehum ji bo her kes cezayê emelê xwe bibîne. Yanî alema axiretê ji bo wisa ye. Xwedê wan ji qebra derdixe alemeke nû çêdike ku alema axiretê ji bo ku însan her kes cezayê emelê xwe ya mukafata emelê xwe bibîne. Di erebî de ceza hem ji mesele ji ewkê re jî tê gotin, ji ezab re jî tê gotin ceza û ji nimeta re jî tê gotin ceza. Lê belê em bi tedî kurdî wekî dî ceza em ji terefê yani ezab re tê gotin li cem me dibêjin mesela ceza û bi mesele ji terefê ew kê re dibêjin mukafat. وكذلك فإن ما يصيب من شدة يتفاوت بمقدار تفاوت أحوال أهل الموقف. Yani li gorî ehlê ew kê yanî tiştê ku îsabeyî wan dike tê serê wa li gorî halê însan e li gorî emelê wa ye. Mesele di vir de hedîsek heye ji Resulullah hatiye rîwayetkirin hedîs jî sehîh e. Dibê yeqûlû tudne şemsu yewmel qiyametê minel xelqî. Roj nîzîkî însana dibe roja qiyametê tê ser serê mexlûqa heta tekûnû minhum ke miqdarî mîlin. Heta bi miqdarê mîlekî wisa roj nîzîkî însana dibe. Feyekûnû nasu ala qedrî e'malihim fil eraqî. Di di xwêdanê de li gorî emelê xwe xwêdana ku didin di xwêdana xwe de wilo tê de niqo dibin. Feminhum men yekûnu îla ke'beyhî hinek xwêdana wan digihîje gwîska wan. Gwîska lingê wan. We minhum men yekûnu îla rekbeteyhî hinek jî digihîje çoka wan xwê di xwêdana wan. Hingî germ e ew ke xwêdana wan bilind dibe digihîje çoka wan. We minhum men yekûnu îla heqeweyhî hinek jî yanî digihîje qirka wan. Ve minhu men yulcimuhu l-araqu ilcamen. Hinek jê jî xwêdan ser serê wa re davîje. Ve eşara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi yedihi ila fî pêxemberê me wexta gotiye ya îşaretî devê xwe kiriye yanî heta devê wan Bi wî şeklî xwêdan bilind dibe. Yek jê tiştê ku li axiretê mesele mesela tiştê ku li qiyametê heye û min dalik enne nase yuhşerûne yewmel qiyameti hufaten uraten. Yani insan wexta çine ber heşrê insan tazî pêxwas çine ber heşrê. Yani insan wexta ku ji qebrê xwe radibin kefen jî li ser wa tune ye. Ew kefen dirize, kefen ewk nabe. Yani cil mil yani li ser insana teva tune ne. Bûy şeklî tazî ne, pêxwas in û weke ku yani temamê tiştê ku ji wan veqetiyaye tev li wan dicivin. Yanî heta neynokê ku avîtine, porê ku avîtine, heta ew sunneta ku te dî Resulullah dibê xurilen, yanî ew sunneta çermikê sunnetê ku hatiye jêkirin û hatiye avîtin ew çermik jî tê. Yanî bê sunnet in li wê dirê. Kema bedeehumullahu fil xelqil ewwelî. Ewil wexta Xwedê însan xuliqandiye çawa xuliqandiye bi wî şeklî însan diçe ber heşrê. Ema di wê dirê de tebî heye Ê ewil Xwedê Teala cila lê dike Hezretê Îbrahîm e. Di vir de rîwayetkî heye ji diya me Ayşe, mesela diya me Ayşe dibê ya Resulullah dibê însan wexta tazî bin wilo di wê rojê de ma însan zilam û pîrek filan tev di nav hev de ma însan li hevdû nanêrin. Yani ma ma wilo însan hevdû tazî dibînin, ma însan li hevdû nanêrin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê însan hingî ker ker kes bi derdê xwe meşgûl e ka wê Çi were serî wî her kes bi derdê xwe meşgûl e, hişê kesî li ser şehwetê û li ser ku li pîreka binêre ya pîrek li zilama binêrin tişkî wisa di serê însan xafil in jê, tişkî wisa nayê bîra wa. Her kes bi derdê xwe meşgûl e, her kes bi halê xwe meşgûl e, her kes dibê ka wê sonicê û mesela aqîbeta min bibe çi bi wî şeklê hanêkê Resûla jê re beyan dike. İdî dibê ji İbn Abbas hatî rîwayet kirin radiyallahu anhu en Nebî sallallahu aleyhi ve sellem qale gotî innekum mehşuruna hufaten uratan gurla gotî hûn ê wene heşirkirin pêxwas û tazî û bêsunnet. Thumma qara'a piştre ev ayeta ha xwendiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kema beda'na evvele xelqin nu'iduhu wa'den aleyna. Me insan roja ewil çawa xuliqandiye, em eynî wisa wî carke dî bi wî şeklî îadeyî axretê dikin. Wa'den aleyna inna kunna fa'ilîn. Me ev wa'd kiriye, wa'deke li ser me ye, em ê wê wa'da xwe mutlaqa bînne cî. Ev jî delalet dike ku heşra axretê, heşra çûna qiyametê û çûna ketina cennetê û cehennemê falan ne ku ruhanî ye, Ev heşreha cismanî ye ku yanî insan eynî li ser şeklê bedena ku Xwedê Teala li ewil xuliqandiye eyn insan bi wî şeklî wê here ber heşrê. Ewil ê ku tê yanî cil lê têne lêkirin me weke berî ane got Hezretî Îbrahîm e û enne nasen min ashabî yewmeîzin bihim zatu şîmal Feeqûlû useyhabî useyhabî. Dibê tebî yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê hinek jê hevalê min yani hinek jê mesela ümmeta min ferdê ferdê ümmeta min ve yaxud hinek jê mesela ashabiyê min yani roja qiyametê ez dinêrim wan bi terefê çepê ve dibin yani wan ne bi terefê cennetê ve dibin bi terefê cehnemê ve dibin. Ez dibêjim ya Rabbî evanê ha sehabiyê min in yani vana hevalê min in hevana ferdê ümmeta min in. Feyekulu innehum len yezalu murteddîne ala a'qabihim mudhu faraqtum. Evanê hanê piştî tu ji nav wa derketî eva insanê ku melayket bi wa digirin û bi alî çepê ve bi alî cehnemê ve dibin evanaka pişta xwe dane dawa te û pişta xwe dane dînê te ne li ser wê şeklê ku te wan dîtî li ser wî şeklî nemane. Feeqûlu kullema qalel ebdu salih tiştê ku ebdê salih gotiye ez jî eynî wê dibêjim. We kuntu aleyhim yanî ebdê salih ku Hezretî Îsa ye. We kuntu aleyhim şehîden ma dumtu fîhim ya Rabbî ez şahid im heta midê ku ez di nav wa de bûm ez li ser bi wî şeklî şahidî didim. Felema teweffeytenî piştî ku te ez mesela ji dinyayê birim kunte ente reqîbe aleyhim tu yanî şahidê halê wayî Ve ente ala kullî şeyin şehîd tiştekî ji te veşartî tune ye. În tuezîbhum fe ennehum îbaduke eger tu wa bidî ezabê ji xwe îbadê te ne yanî heqê te heye. Ve en texfîr lehum eger tu wan bixefirînî efû jî kî fe enneke entel ezîzul hekîm te ezîz î û te karî yanî her ti quweta te digihîje her tiştî û te hekîm î tu her tiştî di ciyê wî de dikî. Vî şeklê hanekî yanî ev dide fêmkirinê hinek ferdine yanî tedî îstîsna hinek ferdine îstîsna ku yanî ji mesela ya ji sehabiya hinek ferdê îstîsna we ya xwe te jî ferdê ummeta pêxemberê me ji ummeta wî nake hinek jê yanî tevî ku misilman in jî li ser îmanê jî mirine ama gunehin kirine. Waya xwe te murted bûne ji îslamê derketine ew însan wan davêne cehnemê melaî melaîket wan ji nav van musulmanê salih muteqîn diveqetînin ji nav însanê mu'min diveqetînin wan dibine cehnemê. Yanî însan wexta îman anî ew ewkawiya ku wê heta mirinê li ser îmanê bimîne tinê gere daîm meriv di hedê xwe di hesabê xwe de xwe de be. Meriv daîmî ji Xwedê bixwaze ku meriv Xwedê meriv ser îmanê bimrîne. Sehabiyê kîram tev ji xwe ditirsiyan. Tobe dikirên, daîm îstîxfar dikirên, daîm digot ya Rabbî tu piyê me ser heqiyê sabit bihêlî. Pêxemberê me wahînî wî şeklî kiribû. Heta hineka jê digot ya Rabbî xwezî te me ji diya me re nexulqandana. Wisa ji ezabê Xwedê ditirsiyan yanî. Îdî em jî gerek em însanê vî zemanî jî em ji ezabê Xwedê bitirsên, em xwe li gunehan neberdên. Em nebê wila em musulman hema em çi bikin wê ji me re mîne, ma ma rehma Xwedê ji kî re ye? Yanî garantîke me ku Xwedê erê rehma Xwedê heye garantîya ku Xwedê wê rehmê bide meriv tune ye, belgek destê meriv de tune ye. Ji ber wê Xwedê Teala bixwaze rehma xwe de kî wê bidiyê de. Vî şeklê hanê em di hed û hesabê xwe de bin. Em yanî yanî em bi kurê kî bin ya xwe ya nesebeke me yî tahreh be ya bav û kalê me şêx bin ya seyîd bin ya xwe wekî dî bi dî bin ya em bi vêya nexirin. Yanî em bi vêya nexirin, em yanî her insan li ba Xwedê Teala weke hevin kî di emrê Xwedê de îtaeta Xwedê de be Xwedê Teala rehma xwe, ceneta xwe, ewka xwe dide wan. Ê ku pişta xwe bidine Xwedê û hesabê Xwedê nekin û haşa tobe û îstîxfar nekin û xwe li guneha berdin û û ji Xwedê netirsin û welo bi xebera kafira zalima bikin û emrê Xwedê bişkînin di heyata xwe de ewana yanî aqûba Xwedê cehennem ji bo yê wisa xuliqandiye. Xwedê wan wan Cennet jî Xwedê ji bo însanê mutî xuliqandiye. Xwedê mutî'a navêje cehennemê û asî û gunehkara jî navêje cennetê. Ji ber vê cehennem ji bo gunehkara û kafira ye û cennet jî ji bo mu'min û saliha ye yanî. Ji ber vê gerem hay ji xwe hebin. Îdî di bi vî şekilê hanekê mesela heşrê ewk bû îdî em ê ser hinek meselê dî bisekinin di heşrê de li ser erz û sual û hîsab û mîzan û û li ser va tiştê hanê ku emalê insan lê şahidiyê didin em ê li ser wan hinekî bisekinin. Xwedê Teala di Quranê de beyan kiriye gotiye inne ileyna iyabehum. Gotiye Vegera we bi bal me ve ye. Yanî însan bi ku ve here bira here, bimire li ku dê bimire bira bimire, di behra de be di ku de be, wê ew însan vegere roja qiyametê wê Xwedê wa sax ke, wê teva bîne li huzûra xwe bicivîne. Thumme inne aleyna hisabehum. Hesabê însana wezîfa me ye. Em ê hesab ji wa bipirsin. Yanî me ew xuliqandine û me heyat daye wa, me wa mirandiye û em ê wa sax kir û em ê hesab ê ku ji wa bipirse jî em in. Ji ber vê lazim e em madem me hesab bidine Xwedê, madem dinyayê rizqê me Xwedê dide, madem her tiştê me destê Xwedê de, ji bo vê nakêm tenê rizaa Rebbê xwe em ji xwe re bikine hedef û em li gorî rizaa Rebbê xwe bimeşin, heyata xwe li wê gorê meşin, ji bo li gorî rizaa hinek insana ya aferimê hinek insana em li wê gorê nemeşin. Em bi wê em li gorî riza insana bimeşin em ê bixisirin. Beriya yek jê ev e beriya heşrê yanî beriya hesab xwe tala erz dike. Jêr dibê erz yanî Xwedê insana teva tîne huzûra xwe. Ha, û emelê wan nîşanî wa wa dide. Yani emelê wan nîşanî wa dibê binê re te ev kiriye, te ev kiriye, te ev kiriye, te ev kiriye. Di vê heqê de Xwedê Teala vî şeklî bêje ve uridu ala rabbike saffa. Tamamê insana tên arzkirin ser Rabbê te tev têne huzûra wî saf bi saf. Leqed ci'tumuna kema xelaqnakum. Çawa me we roja ewil çawa xuliqandbû ûn bi wî şeklî dîsa hûn hatine huzûra me. Ewwele merre ewil wexta me we xuliqandî li dinyayê çawa bûn eyn bi wî şeklî me însan tev anîne huzûra xwe. Bel ze'emtum en len nec'ale lehum en len nec'ale lekum mew'îda. Ev ê kafir yanî ze'm dikin, îddîa dikin, dibêjin mew'idekî me yanî rojke ku me wene huzûra Xwedê Teala tune ye. Ema ew şaş in. Em ê teva bîn li huzûra xwe bicivînin. Di ayetekî dî de Xwedê Teala Celle Celaluhu wiha dibêje. Tedî em tev ayeta dibêjin ji ber ku tedî eqîda me, dînê me, qeynax û çavkaniya Îslamê yanî Quran û sunneta pêxemberê me ye. Yani ji ber vê nake em zêde giraniyê dine vê ewkaha em tev em eqîda xwe ji bo ji ji kitaba Rabbê xwe û ji sunneta pêxemberê xwe em bielimin eqîda rast ev e. Xwedê Teala dibê fewe rabbike lenes'elennehum ecmeîn ez qesem dikim bi Rabbê te em ê wan teva li huzûra xwe bicivînin. Yanî em ê bicivîn ve em ê hesab ji teva bipirsin. Kema kanû ye'melûne li dinyayê emel çi emel kirine em ê ji wan bipirsin. Yanî em ê tevî wî emelê wan nîşanî wa bi wa bidin. Kesekî ku em emelê wî ji nîşanî wî em ê tevî xêr kiribe, qencî kiribe, guneh kiribe, çi kiribe em ê emelê wî bîne ber çavî wî. ولإقامة العدل في الحكم عند الحساب يوم القيامة موازين في غاية العدل والضبط لا تظلم مثقال ذرة. بقاسي مثقال ذرة جي إنسانك عملي وي أو كنابة ونضانابة. Ev yanî ev mijara bira min e derseke dî lewra li vê dê ewka me qediya bername me qediya inşallah di bernameke nî de mê ser vê meselanê daha teferuat lî bisekinin Xwedê tewfîqa me we tev de û tev de emanetî Xwedê bên. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.